Ez Îdo Berkatim ji Şingalê. Ser û çav sax bin. Weka ew gemiya Mûsilê rîdayî bi rastî gelek alem rabû ji ber wê gemiyê û gelek çalakî kirin. Lênêrîna min yanî li 38 yanî fermanek hate serê Êzidiya kesî weka wê rîdanê li me nepirsî û kes weka wê hewl nedan ka Êzidiya misaede Êzidiya bikin. Ew muhafidê Mûsil key dahatî li wî wextî nidamî bû. Çi daxuyanêt wî jî nebûn li wî wextî de. Ji ber ka belemek tişî rîdanekê bû yanî muhafid û ji xêr muhafid bi hezaran xelk rabû ser xwe ji ber wê rîdanê. Yanî tu lê birêne ez 38 karîtek hate ser Êzidiya. Yanî ne tiştekî kêm bû. Tiştekî ji Êzidiya re nekir. Wî muhafidî hetanekî îro roj em dixwazin her kesê bû muhafid hat her kesê hate bû muhafidê Mûsil ê miteawin bê bi Êzidiya re. Misaede Êzdiya bike, xelkê minteqê nas bike bitir ji xelkê xerîb. Çunku Şingal jî tabi'ê mihafeza Mûsil e, ew jî wek ez bêjim perçek ji Mûsilê ye. Me divî zêdetir miteewin bin bi xelkê Şingal re bilexes bi Êzdiya re. Lê Êzdî Gelek gelek pêdivî misaedê ne, pêdivî hemû tiştî ne ka ji çi layê vî bevê, ji çi layê xedemata, ji çi ji layê emnî ve, ji hemû tiştî mihtacin. Ev ê ke niha hatî jî bûyî mihafid, ez nizanim kî ye ciwanmêr, ez nas nakim. Me divê ka zêdetir miteewin bê bi êzdiya re. Bi mujtemeyê me xelkê Şingal re ê miteewin bê misaedê bika, harîkariya wan bika, ne ku xwe ji wan dûr bika. Çi kesî ji me daxwaz nekiriye, bes daxwaziya me ew e mihafidek bê key mihafidekî weka min gotî xelkê hemûyê nas bika. Daxwaziya me ew e jî kî miteewin bê bi êzdiya re. Êk bê heke hat jî miteewin bê bê îzdiyar re. Belê bi a naskirinê xelkê ê Şingal nas kirina yanî xelkê me yê êzdî tevay nas kirina. Navê meselen ewa êzdiya zêdetir bî pêş de çi. Piraya muwatina ew piraya hizba û aliyê siyasetmedar ew birîne. Daxwaza me daxwaza me ewa weka min gotî kî însan bê. Êzidî bê, şîî bê, sinnî bê, kî însan bê hat bû mihafidê Mûsil ê miteewin bê bi tirb Êzidiya re. Êzidî gelekê tetîreka a mezin bi Êzidiya bû. Me divî miteewin bê bi xelkê me yê Êzidî re, bi xelkê me yê minteqê re ameten ê miteewin bê. Çim ferqî nîne bes yê konê miteewin bê bi Êzidiya re. Ez Cemal Ehmedê Meto me. Ez xelkê Şingalê me. Xwedê me bê mihafizek bikeve dewsa vî mihafizî bi zemîr nê tayîfî bê û em jî qeza kin tabi'ê ê Mûsilên em heta niha tişkî Mûsilê ji me re nekiriye û Mûsil ser û serekî xwe me naêşîne. Ne îdarî ye ne meselen xedematek nîne tiştek nîne di daxilê Şingal de. Me divê mihafizekî bikeve dewsa vî î bi zemîr î bi wijdan. Tişteke Şingal re nekir. Bine tehtiye tiştek nekiriye. Ne xedematek anî ne tiştek aniye. Wî mihafizê tişkî ji me Şingalê re xelkê Şingal re nekiriye. Em jî Tabi'ê Mûsilên qezakin tabi'ê Mûsil e, tabi'ê Iraqê ye. Ne em ecnebî ne fî sebîl tişkî ji qezayê re nekin bine tehtiya sifr e. Xedemat sifr in li vê derê, tiştek nîne li vê derê. Na, heta niha pirs nekiriye, negote ka werin em ê mihafizekî rakin ke wicaha li eşayir, ke şuyûx li eşayir, ke hikûmeta daxilê Şingal de werin em. Mesela muhafızakî rakin raya we çi tişt ihtibarin ihtirafê bi qeza Şingal nakin û ne hesab bi tabi'ê Iraqê ye. Ihtibarin wasî hesab dikin. Nas nakin î ihtirafê bi zîda nakin ji ber wî sebeb ev e. Ihtimamê pê nakin ne ji dînê wan ihtibarin loma ihtimamê bi Şingal nakin. Bi Xwedê em Diyanetekî muxlis in pêş wetenê xwe de em me şehîd in, herba me û Îran me şehîd dan, mala Şingal xirab bû li pê Iraqê em li muxlis in, çi Mesela çi herb tiştek çê bibe em hemû mişarik in, em êzidî ev vî tiştî em dîfaa wetenê xwe û erdê xwe û namûsa xwe dikin. Ferq nîne li ba me ferq nîne kî bê bes î adil bê, hakimekî adil bikeve vê mihafizê de. Heke mehma kan çi milet bî. Xwedê me dibî Xwedê me dibî xedemata bînê, me dibî hikûmeta me vegirê, dewairê me vegerê, nifûsa, mehkemeya, daîra kehreba, me dibî çend hemî îdare vegerê, meselen daxilê Şingal îdareka muxlis a Serxwe meselen em bêjin tabi'a hikûmeta a Mûsil bê. Xwedê daxwaza me ji dewleta, ji dinyayê îhtîmamekê bî miletê belengaz bikin û destekî bi tenê çevka nakutê. Niha bi nisba xwişka ma Nadiya gelek îhtîmamê dike bes fêdê nake destekî bi tenê ew ê çi ke.